Merhaba hevalno, roj baş ji rojeke nû roja we bi xêr bê. Ez niha li Positanoyê me. Bi rastî ev der gelekî gelekî xweş e. Em ê niha li nava vî bajarê de bigerin. Ev bajar bajareke gelekî sereke ye turîstîk e li Îtalyayê û xweşikbûna wê çi ye? Xanî wisa ser ev dû re çêkirine weke xaniyê me yê Mêrdînê lê li vê dê çi heye vê dê behr heye. Ez ê niha berê xwe bidime vî alî. Pişt min binêrin xanî ser hevdû re çêkirine wek yê me lê behra wa heye behra wa pir xweş e. Wî alî binêrin bi vî rengî hawîrdor hemû xanî ne û ber bi kaş ve çêkirine xanî. Çaw niha ketime nava kolanê wê de binêrin çiqa şîrîn in kolanê wê. Ez nava kolanê wê de digerim niha. Positano ev der. Derê pir şîrîn e. Ser dîwara em tişt çêkirine wiha. Ji xwe re xweşikbûna vê dê binêrin. Der xaniyê xelkê ne. Bi rastî pir şans in yê ku xanî wa li vê dê heyî. Cihekî pir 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 şîrîn xweş heye. Kolanê jî dişmineyê Mêrdînê rastî teng in. Û pir paqij in jî hewê dorê vê dê. Ev jî hotelê wan e. Cihê wayî mayînê rezîdans in. Pir pir xweşik çêkirine ev derê ya. Binêrin ev der bi vî alî de jî vî alî de jî. Niha xwarê de jî. Çiqa xweş in ev der ya. Nav kolanê min de berdewam dikim gera xwe. Prego. Em jî niha berdewam bikin. Nizanim wî xanî ha dibînin ya ka binêrin çawa quntara wî çiyayî de çêkiriye. Dinyayê heme valahî ye yanî tenê xanîk li wê de heye. Ecêb. Pir xweş çêkirina. Min niha ber bi derekê ve herin kafeyekê ve em ê taştiya wê dê bixwin. Yanî çi ye ew jî cappuccino cornetto. Em ê wê biceribînin. Cappuccino cornetto kî taştiya xwe vekin. Û ber bi pişt re jî belkî em biherin ber behrê. Bikevine behrê de ji wê dê. Gera xwe bi vî awayî berdewam bikin. Li ber kolanê bi rastî teng in û her car ber bi jêr ve çin. Vire jî rê heye. Kolanê pir teng in. Binêrin. Çiqasî teng in. Lê aliyê dî ve berdewam bikin. Xwar ve çin. Bi vî awayî. Heta ber behrê ve ev diçê ne xelet be. Me jî berdewam bikin niha ber vir ve. Xaniyê xelkê çiqa xweşik in lê hene. Hayat. Ber bi xwar ve herin. Wêrê gelek gelek hotel hene. Havîrdor hemû hotel in bêje. Van kolonên teng de. Ber xwe re berdewam dikin gera xwe. Wow. Behre dibînin. Qederek em dimeşin ber bi xwar ve tên yanî yanî kaş têne xwar. Lê hê jî nehatine negihiştine ber behrê ji ber ku gelekî bilind bû. Va xwe ku hûn jî dibînin. Hê jî xwar de diçe behr. Ku hûn jî dibînin hê jî xwar de diçe ev. De xweşikbûna vê dê hûn bibînin niha. Cihekî gelekî ecêb xweş e. Va xwariya wê dê binêrin xwarê kundirê wa hene hin der çandiniyê dikin ji xwe re. Kundirê wa hene va kundir wê dê hene. Gelek keştî jî li vê dê yat jî li vê dê. Sekinîne. Wow. Ber bi xwar ve devam bikin. Positano, İtalya. Çekî hêjayê dîtinê ye bi rastî jî. Yê ku karibe baş bimeşê jê re problem nîne. Ji ber ku gelekî kaş e. Ya yê dakeve carna carna yê bi jor de herê, xwar de herê. Ji ber wê jî hinekî enerjî lazim e. Ji bo vê jî. Hema bêje hindik ma em bigihine ber behrê. Lê rastî jî ez gelekî westiyam. Ez gelekî westiyam. Hema em ber bi xwar ve çûn, hema em ber bi xwar ve hatin. Ji ber wê jî westiyam bikê nekê. Enerjîk dixwaze enerjî. Wow. Şu mêzên em westiyam. Pir westiyam. Ciao. Buongiorno. Ciao. Pişî. Pişî jî li vê de heye. Çi dike pişî? Çawa diçe? Vay hema bêjem gihan. Manzarayek gelekî gelekî bi xweş e. Gelekî heyat e. Çiyayên û asên e. Binêrin li ser va çiyaya. Binêrin li ser wê dê xanî hene cih hene. Va dawiyê em gihana ber behrê. Em va em gihan. Min niha bikevine behrê re em ê biceribînin. Binêrin me behra wê de çawa ye em ê niha tecrübe bikin. Belê hevalna dawiyê em gihana qeraxa behrê. Niha jî hatim behrê biceribînim ava wê. Tiştekî bêjim ava yê gelekî xweş e û germ e. Paqij e jî. Niha jî navenda Positanoyê me. Li nav kolanê wê digerim û dikanê wê hûn dibînin. Dikanê wê ne ev jî. Gelekî şîrîn e. Ber bi jor ve diçim. Bêdê wek dêrekê heye. Bajar gelekî gelekî xweşik e. Bûm heyranê vê de bi rastî. Şengî turîstîk e ji ber wê jî. Bi kinekê tiştê vê dê jî gora wê buhayê wan ne wek cihê din e. Fiyetê we buha ne. Lê cihekî pir xweşik e. Belê gera xwe yê di nava vê dê de berdewam dikim. Positano cihekî pir xweşik e. Turîstîk ev der tije ye însan niha. Ecêb xweş e. Weke ku hûn dibînin gelek bajarên cihê turîstîk va tiştan difiroşin vê dê jî hene. Min gelekî eciband ev bajar jî. Jixwe li Îtalyayê cihê herî navdar yek ji wan ev der e. Amalfi heye, ev der heye. Cihê gelekî turîstîk, turîstîk şênê. Ev derin yek ji wan ev der e. Yanî Positano ev der. ในกระเป๋าไม่ได้เยอะต้องทีละหน่อยนั่นแหละสนใจไหม Niha jî ber bi kaşekê ve çima xwar de. Ka ez ê çi bibînim? Tişta min xweş dît ez ê bikişînim, tomar bikim. Bi rastî pir xweşik e. Wî alî behr ma. Havîrdo jî bi vî rengî. Bura jî rê heye. C'aveva i valori Wî alî jî rê heye berdewam dike. Me hatime cihê dondurma firoşekî, berfeşîr firoşekî. Ez ê niha berfeşîrê bikirim ji xwe re bixwin. Gelekî germ e. Belkî hinekî em hînik bibin. Şîr sta niha, em ê niha biceribînin bixwin. Tehmayê çawa ye? Min du cûre standin. Tehmayê xweş e, nizanim em biceribînin. Niha peşkî baranê tê nava li. Bêrin çiqasî xweşik ava kirine ser wa ker avêjor. Tabii ketiye dorê de vê dê avê xwe re dagirê ava we xwartayê. Bi vî rengî niha jî baran rastî dibarê dengê wê dikin wê de. Belê hevalno piştî wextekî li Positanoyê baran dest pê kir wek ku hûn dibînin. Pir xweş e havînî de baran. Her kes kî xwe daye ber derekê lê. Min xwest tama vî wextî derxim. Baran pir xweş dibarê. Wow. Were milet mêzên xwe dane anîçka. Em weke mirîşka belav bûne. Baran pir xweş dibarê. Wow. Pir xweş e. Baran wextê havînî de. Heval me piştî baranek gelekî xweş niha jî tav derketiye ku dibînin şewqayê dêwa xaniyên li jor hawîrdor gelekî xweş bû piştî wê baranê bi vî awayî. Niha li Positanoyê rewş ev e. Û hevalino Ez hatim dawiya vê vîdeoyê, hatim dawiya vîdeoya Positanoyê. Bi xatirê we heta careke dîn bibe derfet, derfet çê bibe ez ê vîdeoyeke dî ji we re parve bikim, bi we re parve bikim. Heta wî çaxî li xwe baş binêrin, bi xatirê we.